مثلا داوته متا 22 عیسا جارێکە دن بمەسەلان جوان رە پەیبی و گوت پادیشاهیە ئەزمانان دمینێ وەیەکێ پادیشاهێکی ji بۆ کوڕی خۆ داوەت ئەمادە کرد وی خزمەتکارên خۆ شاندن باوان ئێن گۆ ji بۆ داوەتێ هاتن vexwandin lê wan nexwast gobên pişta wî hin xizmetkarên din şandin û got ji yên vexwandî re bêjin min şîva xwe amade kiriye conêga û dewarê min ên dermala hatine ser jêkirin û hemû tişt amade ye kerem bikin werin dawetê lê wan qet bala xwe neday lê xistin û çûn yek çû zeviyê xwe yê dîn çû bazirganiya xwe yên mayî jî xizmetkarê wî girtin riswe kirin û ew kuştin padîşah hêrs bû wî leşkerê xwe şandin ev mêrku jî ha kuştin û bajarê wan şewitan hingî wî ji xizmetkarên xwe re got dawet amade ye lê yên vexwandî nehêja bûn diherin serê kûçeyan û hûn kê bibînin gazî dawetê bikin hingî xizmetkar derketin kûçeyan ê qenc û ê xerab her kesên godîtin civandin û eywanê dîlanê bi vexwandiyan tişibû lê gava got padîşah çû hindir da got vexwandiyan bibîne mirovek dît got cilê dawetê li xwe nekiribû hingî wî jî pirsî û got hevan bê cilê dawetê me çawa tu ketî vir zimanê wî negeriya li ser vê yekê padîşah ji xizmetkarê re got dest û lingê wî girêdin û wî bavê jin derve nav tariyê li vir wê bibe girîn û qirçîna diranan çimkî yên got hatine gazîkirin pirin lê yê got hatine hilbijartin hindikin pirtûka pîroz Encîl xuşkûbrayên hêja hêjayê gotinê vexwandin bi zimanê kurmanciya yanî şûna got bêm dawetiyê ji war dişiyênin ev li şûna wê tê bikaranîn vexwandin ya rast ev e silav û rêz